Di çarçovê rêkeftina di navbera Partî Demokratîk Kurdistan û Êgirtuwa İslamiya Kurdistanê da ji bo pêkînana hikûmeta xwecihiya Duhokê hejdemîn kandîdê Êgirtuwa İslamî ku rêveberê giştiyê karûbarên mînan li Duhokê ye bi biryara serokê civata wezîrên herêmê dest bi kar bû û hate damezrandin. Astê rêveberiyê wa ku ew kar tê datiyan heta niha çi kêşit hosayet ku tu bêjî çê nebûne kêşit biçîkê rojane ne her daîreyekê da çêt bîtin û em hêvîdarîn ku ev cure rêkeftina ser astê parêzgeha bibine dergehekê baştir û mezintir ji bo hindê ku li ser astê herêmê jî û ser astê postê bilind jî ev rêkeftina durust bîtin. بە ئیتیفاقێکی سیاسی کە لە شاری دهۆک ئەنجام دراوە ئەو پۆستە دراوە بە یەکگرتووی ئیسلامی و بەڕێز کاک مەسعود کاندیدی ئەوانە بەڕێز سەرۆکی ئەنجومەنی وەزیرانیش فەرمانی دەرکردووە بۆ دەست بەکاربوونی بەڕێزیان وەکو بەڕێوەبەری گشتی لە پارێزگای دهۆک. Cêgirê parêzgarê Duhokê ku li ser pişka Êgirtuwa İslamiyet dibêje wan gazindeya xwe ji gîrobûna destbikarbûna kandîdên xwe di kargeriya parêzgeha Duhokê da gihandibûne serokê hikûmeta herêmê û destbikarbûna rêveberên niyê karûbarên giştiyên mînan li Duhokê jî bi berhemê wê daxwaziyê dizane. پشتی ئەو سەردانا سەرۆکی حکومەتە هەرێما کوردستانی لەڤێرێمە داخواز جێکری و حاڵومە دەهێڤەنە ئەو داخوازێت هەوەکردین و هەندێک هەوێت تەقدیم کردین دیفۆ شروطانینن مێت گۆڕین مەدەم هاگۆرینە ئینشا ئەڵڵاهە کردوین دەبزیترین وەخت ئێنە جێبەجێکردن ئەو بۆ کردوین خۆشبەختانە ئەوەکی دبێژن دەستکەفتێ. Êgirtuwa İslamiya Kurdistanê xwedana sê kursiyan e di civata parêzgeha Duhokê da ji koma 28 kursiyan. Uldîf rêkeftinekê di navbera wan û Parta Demokrata Kurdistanê ew sê rêveberên nahiyan û du rêveberên giştî û 20 rêveberên din werbigirin. Lê taniha heft postên wan pê nehatîne dan. Nêzî sal û nîvan derbas bûne li ser rêkeftina di navbera Partî Demokratîk Kurdistan û Yekgirtuwa İslamiya Kurdistanê ji bo pêkînana hikûmeta xwecihiya Duhokê. Lê hêşta yekgirtû çaverê wergirtina heft postên xwe ye. Dê demekê da ku tenê nêzî 5 mehan mayne ji bo helbijartinên xula bihêt. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.